Doh li bajarokê Girgêlegê yê Rojavayê Kurdistanê mezintirîn ala kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi destê xort, pîrejin, pîrekal û zarokên kurd hat bilindkirin. Ev al ji aliyê hemwelatiyekî kurd ve hat çêkirin. Gelek rojan, şev û roj rengên ala Kurdistanê bi hev re didirûtin. Ji bo ku di roja ala Kurdistanê de bi merasîmeke girseyî di nav kolanên Girgêlegê de were bilindkirin. Ala doh li kolanên Girgêlegê û beşdarbûna serok û berpirsên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî hat bilindkirin. Lê dema xwendina sirûda neteweyî ya Kurd de asayîşa Girgêlegê dest bi reşandina avê bi riya agirkujandinê anko îtfaiyê kirin. Zêdetirî saetekê bi ava cemidî û şidiyayî êrîşî ser ala Kurdistanê û beşdarên ku bi destê xwe ew al bilind kiribûn, kirin. Lê weke di van dîmenan de xuya dibe, al ji destê wan nehat xwarê. Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî Îbrahîm Biro dema reşandina avê li ser ala Kurdistanê ji aliyê asayîşê ve gotarek pêşkeş dikir û tê de digot, Ev al qet nayê xwarê û ê bilindkirî bimîne. Lê karê ku faşista dijî miletê Kurd dikin îro bi destê Kurda tê kirin. Îro ev xerabiya ku tê kirin ev milete wefedar wek çawa di şer de li hemberî dijmina 95 sal emrê vê alê neketiyê îro jî ev al ji destê miletê Kurd nakeve. Em wek Encumena Niştimanî Kurdî em ê bimînin wefedarê miletê xwe. Ew kesê ku dijminayîtiyê û hovîtiyê dijî Kurda dikin em ê tenê ji dijî wan şer bikin. Lê ev kesê Kurd ku dixwazin fitnê çêkin û Kurd Kurda bikujin û Kurd Kurda şerê bi hevdû bikin ew ê ji wan re dernekeve. Em ê wilo bi rengê aştiyane destê me tevdir destê hev dê ala netewî Kurd wê her û her bilind bin ser her çar perçê Kurdistanê. Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî Îbrahîm Biro tevî êrîşa berdewam li ser ala Kurdistanê ji aliyê asayîşê ve ku otombêlên vemirandina agir bi kar tanîn, ji beşdarên merasîmê xwest istifzaz nebin û ala xwe bi dawîhatina merasîmê bipêçin û vegerînin cihê wê. Lê ya balkêş ew e, bi erebên mezin av li ser dihat reşandin û ala Kurdistanê bi destê xort û keçên Kurd nehat xwarê û bilindkirî ma heta dawiya merasîmê. Hêvî dikim miletê me istifzaz nebe, xem nake, bera bi avê jî û bera bi kevira jî û bera serê me jî bişkînin û bera gulê tivingê xwe jî berdin sêngê me. Bera gulê tivingê xwe jî berdin sêngê me, lê em ala kurdî deynayîn erdê. Em hêvî dikin kesek li wan ve negerîne weke ew li me vedigerîne. Bera karê me bi dawî bibe, ala me bê pêçan li ser milê me, li ser serê me bê rahiştin û em ala xwe bi selametî vegerînin cihê wê. Naxwazim bijîm ta ebed bindest. Piştî bi dawîhatina merasîmê Asayîşa Serbixweseriya Demokratîk li Girgêlegê, Serokê Encûmena Xwecehî ya ENKS'ê û hejmarek ji xortên beşdar di merasîmê de bi hiceta bilindkirina ala Kurdistanê girtin û hîn jî di zindanê de ne. Her kesê ku cilî wî şil bûbû di xalên kontrolê de hatin rawestandin û ew birin zindanê. Navê girtiyan jî heta niha ev in, Serokê Encûmena Xwecehî Xelîl Osê, Şêxmûs Tîco ku di heman demê de kêm endam bû, Mistefa Hemo, Delîl Îbrahîm, Cîhad Silêman, Xelîl Îbrahîm, Ehmed Osman û endamê Tevgera Ciwanên Kurd Rafe Hisê. Êrîşa ser ala Kurdistanê di roja alayê de li seranserî Rojavayê Kurdistanê reaksiyonên corbecor bi xwe re anî û di torên civakî de nivîskar, roşenbîr û hemwelatiyên Rojavayê Kurdistanê bi tundî nerazîbûna xwe nîşan dan. Bradost Azîzî, Rûdaw.